Artêşa Tirkiyê berdewam e di armanckirina deverên Kurdî li Kurdistana Sûriyê. Herî dawî jî gundê Til Cîhan yê bi ser bajarokê Tirbespiyê li gundewarê Qamişlo armanc kirin. Di encam de çekdarek bi ser Qesedê ve birîndar ketiye. Malpera BasNews li ser zarê jêderine xwecihî bilav kiriye ku cendirmeyên Tirkiyê bi çeka doşka armanca gundê Til Cîhan li gundewarê Qamişlo kiriye. Di encam de çekdarek ji çekdarên ku nav li xwe dikin Senadîd birîndar ketiye. Li gorî jêderan rewş gelekî metirsîdar e li deverên sînorî bi Tirkiyê re û welatî nikarin bi dilê xwe hatûçûnê bikin ji ber êrişên Tirkî yên bêserûber. Tirkiye di heftiya borî de bi topan armanca her yek ji gundê Şarixlî û Korelî û Zormixar û Sîlem kirin. Di encam de bi dehan ji çekdarên bi ser PYDê ve jiyana xwe ji dest dan û hejmarek birîndar ketine. Paşre dergehê Girêspî yê sînorî ji aliyê Tirkiyê ve hate armanckirin û çekdarekî PYDê li gel welatiyekî sivîl jî jiyana xwe ji dest dan. Ji berî du rojan jî Tirkiyê armanca gundê Tilfender li gundewarê Girêspî kir. Di encam de zarokeke 12 salî bûye qurbanî. Serkirdeyên Tirkiyê di serê wan de Recep Tayyip Erdogan û Wezîrê Berevaniya wî Xelosî Akar di gefên xwe de ku ew ê Rojhelatê Çemê Feratê ango Kurdistana Sûriyê kontrol bikin berdewam in. Ji aliyê xwe ve çekdarên bi ser PYDê ve jî amadekariyên rûbirûbûna Tirkiya li Kurdistana Sûriyê dikin. Şirovekarên siyasî yên Kurdistana Sûrî jî metirsiya xwe ji derbasbûna Tirkiyê didin diyarkirin ku eger heye Tirkiya heman grûpên çekdar yên ku derbasî Efrînê kirîn derbasî derbasî deverên din yên Kurdî wekû Kobanê û Qamişlo jî bikin. Şirovekarên leşkerî jî dibêjin Tirkiya bi armanckirina gundewarên Kobanê û Girê Spî û Qamişlo rewşê terezo dike ji berî ku dest bi operasyona xwe ya leşkerî bike.